Di berdewamiya binpêkirînên çekdarên rejîma Esed ji deverên kêmkirina asta şer, duh çekdarên rejîmê binpêkirin li deverên nîşankirin ji bo kêmkirina şer li parêzgeha Derayê pêk anîn. Ji derên xwecihî ji bajarê Derayê ragihadin û tevî rekeftin di navbera Amerîka û Rûsya û Urdunê li bakurê Derayê hatiye îmzakirin, lê çekdarên rejîmê di binpêkirinan de li wê deverê di berdawamin. Li gor wê jî derê çekdarên rejîmê û bi piştavaniya hevalbendên xwe hewl didin beravaniya xwe li Rojhilata Derayê xurt bikin û li aniya bajarokê Elxiriya ya Rojava pêş ve biçin. Ji derên meydanî ji nava Derayê ragihadin ku du çekdarên rejîmê li ser rêbenda Xirbet Xezalê hatin kuştin. û piştî wê ji ber kuştina her du çekdarên rejîmê êrişên tund li ser bajarokê Elxiriya ya Rojava hatin encamdan. Herwiha gundewarên Derayê ya Rojhilat bû muşek û tûpan hatin armançkirin û ziyan bi tenê madî bûn. Ji derê amaja bi wê yekê kir ku rojana mûşekên zevî û mûşekên tûpan li ser taxên rêzgarkirî yên Derayê dikevin û rejîm dixwaze ew rêkeftin neçe serî û ser nekeve. û ji aliyê xwe ve nivîzgeha belgekirinan û binpêkirinan li parêzgeha Derayê ragihand û ji destpêka îmzakirina rêkeftina bakurê Derayê 305 binpêkirin ji aliyê rejîma Sûriyê li ser başûrê Derayê hatine tûmarkirin. Rêkeftina başûrê Derayê di nehê tîrmeha sala 2017 û bi serpereştiya Amerîka û Rûsya û Urdunê hate îmzakirin û li gor wê rêkeftinê ew dever wek deverên kêmkirina asta şer hate binavkirin.